Silav, êvar baş, hevanno hêvîdar hûn tev baş in, çend û çi hene? Min ji wara amedekirina dixwazim ji wara pêşkêş bikim di derbarê Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî. Li Rojavayê vê gavê hem tirs heye, endîşe heye, niha pêvajoyeke ji nû ve avabûnê ye. Peymanek heye, li gorî vê peymanê merû çi hat tev bigere? Gelo hêzên raqîb hikûmeta Şamê ew ê xwedî li sozê xwe derbikeve. Ya rastî di nava sozên Rêveberiya Şamê de çi hene, çi tune tam nezelale. Em zanin hêzên Şamê hatin Qamişloyê dox, hatin Hesekê, derbasî Kobanê bûn, teftîş, kontrol. Niha pêvajoyê entegrasyonê heye, heta ku derê dirêj dibe, weke elastîk e, li gorî menfaetê Kurda çi tê de heye, çi tê de tune, pir nezelale. Lê tiştek heye, hêza gel a milletê Kurd heye, ew e hinekî hêvî dide me, umûd dide me. Em tiştekî dizanin, tiştekî heye em dizanin, weke milletê Kurd. Em ji tecrüba xwe dizanin, tecrüba me ye bêş. Ne dewleta Tirkiye, ne hêzên Ereb, xwedî li sozê xwe dernakevin. Yani em nikarin bawerî bi peymanê wan bînin. Dewleta Tirkiye heta niha çendik û çend caran bi me re rûniştiye ser masê. Xwestiye qaşû û aştiyê pêk bîne. Lê di dawiyê de gora me kola ye. Hemî salan da. Her demê. Çapemeniya dewleta Tirkiye ha ê girêdayê AKP, ha ê alîgirên Kemalîstan hemî jî çêpikan lê didin. Di nava kêf û şahiyê de ne bawer dikin ku milletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê têk çûye. Di Komkujiya Helebê de ji bo wan cejn bû. Ji van hêzan merû nikare aştî hêvî bike. Gotinên dewlet baxçelî hene. Hin tiştan dibêje lê merû zane ku hemî watedarin, gotinê wî sembolîk in. Menfaetê Kurdan naxwazin, ne mecbûrin bixwazin jî. Lê divê em hayedar bin ku xwedî li sozê xwe dernakevin, divê em dijminê xwe xweşnas bikin. Niha gelê Hesekê di van saetan de amedekarî dike. Ez bawer dikim çêbû jî, amedekariya wan pêk hat jî. Nûreddîn Ehmed pêşwazî dikin. Nûreddîn Ehmed niha waliyê Hesekê ye. Em hema bînin ser ekranê. Niha ev dîmenên îşev in. Niha hevanno ev dîmenê ku hûn ser ekranê dibînin pêşwazîkirina Nûreddîn İsa Ehmed e. Ebu Ömer Xanîka jî jê re tê gotin. Ji bo walîtiya Hesekê hatiye tayinkirin. Nûreddîn Ehmed çûbû Şamê. Li Şamê ew walîtiya wî hate erêkirin. Aniha jî derbasî bajarê xwe bû. Cihê ku lê wezîfedar e Hesekê. Li wê derê bi şiklekî hate pêşwazîkirin. Niha merû çawa bibêje? Nûreddîn Ehmed em tenê bidin askirin ji ber ku tiştê ku merû bibêje derbarê vê meselê de heqeten tiştekî tune ye. Çünkü mirovekî me ye, şoreşger e, şervan e, tamam. Rêveberiya Xweser ew pêşniyaz kir, ew jî çû Şamê, tamam, erêkirinê girt û vegeriya. Niha ji vir û pê ve yani em nikarin weke cejnekî bibînin. Ne cejn e ji bo me? Yani walîtiyekî heye girêdayê Şamê ye. Yani ew ê li gorî qanûnên ku me çê nekirine tev bigere. Mesele ew e. Qanûnê ku me çê nekirine. Niha sibê dûsbe destûra bingehîniya Sûriye eger çêbe, eger em weke Kurd tê de cihî bigirin, em wezîfeya walîtiyan diyar bikin, wê demê li gorî walîtiya Rêveberiya Xweser tev digere. Me dixwast em xweser bin, me dixwast em serbixwe bin, lê heta vê gavê ew qas ji destê me tê. Êdî em binêrin di demên pêş me de bi têkoşîna gel, bi têkoşînekî demokratîk, bi rêbazên bêşer, heta ku derê em ê karibin xwedî li mafê xwe derbikevin. Lê tiştekî em dizanin Nûreddîn İsa di sala 69 de li Qamişloyê ji dayîk bûye. Endezyarê mekanîkî û elektrîkê ye, ji zanîngeha Şamê derçûye.
د نودو سسیان ده حتی نودو دانزدان وکی مهندس خبتیه وکی دنجوارا بیجم پشتی دست بکرنا شوراشا سوریه جبر بشتربونا ویا دخوا پیشاندانه لدیجی رژیم باعثه ده جالیه دزگی هن اولهی این رژیمه و جکار خواهات دور خستن جوی دمی ویا نوردین احمد دوار عسکری ده پاراستنا هرمه ده دناوا قصده ده جی گرتیه هاتی حتی راده کی پای بلند جی ده جوتمه 2015 ده دما دا مزراندنا هزین سوریه دموکراتیک قصده ده برپرسیاریا تکیلین گشتی گرتیه سرخواه اندام فرماندری گشتی قصدیه دوان کلیان ده آنها خلق باجر حسکی لچرخاریا کبوکی کومبیه جبو نوردین احمد پشتی کو لحف کرن چه بو هاتی تاین کرن yani jibe zêdetir tişî ku mirov bêje tune ji ber ku yani ew qase hûn çi bibêjin dibe mübalağa ne tu nikayê bêjî şoreşe û temam em şabin û em na hinekî em xemgîn in destkeftiyên me hebûn lê heta da wî milletê me li cem şervanê xwe cê digire ez vê jî were bêjim di dilê me de maye ev hêza mezin a milletê me ji çar aliyê Kurdistanê li diasporayê ji Kazakistanê bigire heta Ewropayê li pişt kîjan rêxistinê ve dikare serkeftinê mezin bi dest bixe. Di dünyayê de tiştekî wisa tune ye. Di dünyayê da di nava hefteyekî de 8 milyon însan li tu derekî dünya ranebûne ser xwe. Ama li cem Kurda çê bû? Hêza me a gel heye divê merov vê yekê binirxîne. û merov nîfaqê dijminî nexe navbera van civaka me. Civaka me xwedî aynî mantiqiye, xwedî aynî firasetiye, xwedî aynî zihniyetiye li her derê. Liberalê wan û îlkel milliyetçî wan û sosyalîst û demokratê wan û milletê Kurd yani Kurdbûna wan aniha derketiye bêş biye çîmento. Balkêşe ne? Îdeolojiya milletê Kurd, Kurdbûna wan e. Erê. Oldarê wî jî çepkirê wî jî Kurdbûn ji xwe re kirine îdeolojî jê re dibêjin xeta netewî. Niha keceke dibêje em jî nav dane dibe em amade ne daxuyaniya kecekî heye em jî dibe ser xeta netewîne em jî amade ne em yeketiya netewî ya Kurdan çê bikin. Hatta Kurdan di nava xwe de neteweyekê demokratîk ava kiriye dibêje keceke. Kurd bûne netewekê demokratîk. Ev der goristana şehîdan ya Reqayê ye. Hin Ereb çûne zarokên xwe ê şehîd ji wê derê derxistine bila ewladê wan û ê Kurdan di nava hev de nebin. Yani cudahî dijberî xistina nava miriyan jî. Yani însan a xwesa dikare bêwefa be. Însan ew xwast dikare xayîn be. Însan ew xwast dikare ji mirovahiya xwe dûr keve. Ya li bajarê te ewladê te û ewladê Kurdan bi hev re di şerê li hember Daişê de şehîd bûne. Ewladê te jî şehîd e. Ji bo dozekî xêrê şehîd bûye û ewladê Kurdan jî şehîd bûne. Mil dane milê hebû do. Îro jî li aynî derê razane. Ruhê wan şad be. Tu çima çi ewladê xwe ji wê derê derdixî dibî? Eva ya yek. Ya din jî mesela tiştekî heye tê gotin. Ka rast te nizanim. Rêveberiya Şamê ku bi me re peyman çêkiriye ew xwast bêbextin pere pêşniyazê wan êl û eşîran kiriye. Eger hûn miriyê xwe ji wê gorê derxin ji nava Kurdan derxin bibin derekî din em ê $1000 bidin we serê miriyekî. Ereban zarokên xwe ji kategoriya şehîdan derxistin birin. Ama di çavê me de ew zarokê me ne ew hê jî şehîdên me ne. Em wisa dibînin. Çünkü suçê wan tune ye, gunê wan tune ye. Wan jî şer kiriye. Bi ewladê me re, bi şehîdê me re li aynî süfrê xwarin, ji aynî kanî avê xwarin. Ji ber vê yekê ez tenê şermezar dikim helwesta Şamê, helwesta van Erebên ku
hebûna zarokê xwe li cem zarokê me layık nedîtin. Helîm Yusuf nivîsandiye divê biratiya miriyan jê re dibêje biratiya miriyan. Ev goristana şehîdan ya Reqayê ye. Min ji nivîsa Helîm Yusuf girtiye nivîskarê me Rojavayî Kurdistanî. Piştî ku ket bin desthilatariya hikûmeta Sûriyê Ereb laşên zarokên xwe yên şehîd ji nava goristana şehîdên Kurd derdixînin dibin deverên din vedişêrin. Gelê Ereb ê bira di nava neynokê de naxwaze miriyê me jî nêzîkî hev bin. Rastî ev e em çi bikin? Niha ez cî didim daxuyaniya kecekê evanno piştî bûyerên li Helebê belkî cara yekem e kecekê bawekî ew qasa berfireh daxuyanî dide. Rêzdar Karayîlan elbet pir tiştên girîng gotin lê li ser navê kecekê em tiştekî berfireh dibînin. Kecekê li ser rewşa li Rojavayê Kurdistanê got heta ku rewşa li Rojavayê Kurdistanê zelal bibe, heta ku mafê gelê Rojavayê Kurdistanê garantî bibin, divê xwedî derketin daîmî be. Koma civakên Kurdistanê kecekê di derbarê şer û pevçûnên li Rojavayê Kurdistanê de derbarê helwesta navnetewî, agirbesta dawî de daxuyaniyekî belav kiriye. Ez pir rica dikim ji we baş guh bidinê ji ber ku vaya mantıqa tevgera me ya siyasî nîşan dide ji vir û pêve em ê çawa bibin ji vir û pêve. Yani siyaseta me wê çawa bibe. Gelo xeta netewî de em ê bidomînin wekî milletê xwe yan em ê hinekî li ser xetekî din em ê siyaseta xwe bimeşînin. Di vê derê de ez dixwazim hûn bi xwe bigêjin encamekî. Koma civakên Kurdistanê kecekê diyar kir ku li Rojavayê Kurdistanê agirbest li hevkirinekî çêbîye lê dem wê nîşan bide ka ev agirbest û ev peyman mayînde ne yan na. Kecekê destnîşan kir ku divê heta rewşa li Rojavayê Kurdistanê zelal bibe, heta ku mafê gelê me bêne garantîkirin, xwedî derketin divê tim daîmî be. Yani kecekê di vê derê de dikare bibêje, ji xwe wisa pê wê manê ku xwedî derketina li Rojavayê Kurdistanê bû sedem ku ev peyman çêbibe. Qet nebe yani. Wendahiyê me gelekin yani ji Helebê heta roja dawî yani bixasî ku lêkolîner dibêjin derdora 5000 şehîdê me hene ji sivîl û esker. Komkujiyekî cidî ye. Lê bawekî fermî jî mûyî rojê di Anhayê de xwend basa 1200-1300 şehîdan dike ji milletê sivîl yani. Basa şervana nake lê encam wê derkeve. Di demên pêşme de ew ê were lêkolînkirin. Di daxuyaniyê kecekê de hate diyarkirin ku di hevdîtina çarê çile de di navbera şandeya Reveberiya Xweser û şandeya Şamê de li hevkirinekê girîng çêbûye lê civîn bê encam maye. Ew civîna çarê çile ku betal bibû. Yani Kurd hatibûn xapandin. Gotibû çarê me heye em dev jê berdin, em mi derdora nehê me hê çê bikin. Werin em ê bize bikin. Halbuki ew peyman li gor menfaetê Kurdan bû. Tîda tiştê pir xweş hebû, min agahî girtibûn. Lê ev Esad Şeybanî li ser navê dewleta Tirkiye ew peyman betal kirin, civîn jî betal kir, roja din çûn Parîsê, paşê jî komkujî pêkanîn li Helebê. Keceke li ser vî yekî wiha got. Wezîrê Karê Derve yê Şamê dest li civînê berda, civîn beriya ku daxuyaniyekê bêdayîn hat bi dawî kirin. Roja hema piştî wî pêncê çile li Parîsê, Amerîka, Fransa heteşe Tirkiye li hevkirinekî dikin. Şeşê çile bi çekên giran êrişê taxê Kurdan dikin li Helebê. Di berdêla ku başûrê Sûriye teslîmê İsraîlê bikin, komployekê navnetewî ji bo tasfiyekirina Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê ya Rojavayê Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk tînin di pratikê de êrişa ji bo belavkirina pergala civakî parêziya demokratîk didin dest pêkirin ku Kurdan li Sûriyê bi Ereban re Sûriyanan re Çerkez, Tirkmen bi gelê din re ava kiribûn. Yani armanca wan belavkirina pergala civak parêzî bû. Êrişa li ser demokratîkbûnê bi esasî veguherî êrişekî li ser Kurdan. Bi vî rengî polîtîkaya kontrolkirina rojhilata navîn ya li ser neçareseriya pirsgirêka Kurd carekê din kete pratikê.
ev êriş ne tenê li ser Rojava Bakur Rojdatê Sûriyeyê di heman demê de êrişekê li ser destkeftiyên hevpariyên hemû Kurdan e. Ê milletan e. Keceke diyar kir armanca vê planê ew bû ku şerê Kurd û Ereban bidin dest pê kirin. Ji bo pûçkirina vê provokasyonê ku komploya hevber gelan bû, qesede xwe ji dêrê zor, Reqa, Tebqayê vekişand. Bi vî awayê hêzên ku dixwestin şerê Kurd û Ereban bidin dest pê kirin, negihîştin hedef û armanca xwe. Kurdan nîşan da ku bûne neteweyeke demokratîk. Bala xwe bidin hêvan. Di daxuyanî de hate destnîşankirin ku gelê Kurd li 4 perçeyên Kurdistanê li Ewropayê xwedî li Rojavayê Kurdistanê derketiye. Li 4 perçeyên Kurdistanê li Ewropayê gelê me beşdarî seferberiyê bû ku li Rojava hate ragihandin. Gelê me li her cihê bi rengekî yekpare rabû serpiyan. Gelê me ê Bakurê Kurdistanê wekî serhildana xwedî derketina li Kobaniyê a bê hempa tê bîra we 6-7-8 Oktobrê bû sala 2014 debe aynen mîna wê demê li her derê rabû serpiyan. Rast e. Di serî de Amed, Wan, Êlih, Batman, Cizîr, Nisêbîn, Qoser, Şirnak, Gever, metropolên Tirkiye gelê me li Bakurê Kurdistanê bi rojan li serpiyan bû, bi xurtî tevlê vê berxwedanê bû, rast e. Kecekê balkişan ser helwesta Başûrê Kurdistan. Dibêje milletê me Başûrê Kurdistanê bi coş bi welatparêziyekî pir mezin bi rojan qad dagirtin. Li hember êrişên qirkirinê yên li ser Rojavayê Kurdistanê sekneke bi biryar nîşanda. Em ewladê hêjayê Kerkûkê Ehmed Ömer li Rojava şehîd bibû. Dibe em wî carekî din bi hurmet, bi minnet bibîrtîne. Dibêje kecekê ragihand ku ew sekna yeketiyê ya gel li Başûrê Kurdistanê ji bo hemû hêzên siyasiyên Kurd banga yeketiya netewîya demokratîk e û wiha pê diçû. Berpirsyariya hêzên siyasiyên Kurd hemiyan e ku vê yeketiya li ser zemîna civakî ava biye, li ser zemîna siyasî li nava saziyên neteweyî li ser bingeha demokratîk pêk bînin. Yani hemû hêzên siyasiyên li Kurdistanê divê vê yeketiyê xweş bikarbînin, di cî de bikarbînin. Yani di zemîna siyasî de divê mirov bikarbîne, di dîplomasiyê de, nava saziyên netewî. Ya em di wê baweriyê de ne ku hêzên siyasî hemû wê guh bidin vê banga gelê me li ser bingeha yeketiya netewî ya demokratîk hewl bidin. Kecekê dibêje yani şiyariyek jî daye ku divê baldarî bidome li Rojava agirbesekî heye, li Rojava peyman û lehevkirinekî pêk hatiye, lêbelê bi demêra wê kifş bibe ka ev agirbest, ev peyman mayînde ya na. Lewma divê bala gelê me bala hêzên demokrasî timî lê be heta ku rewşa li Rojava zelal bibe, mafê gelê Rojavayê Kurdistanê heta ku garantî bibe, li her derê xwedî derketin divê daîmî be. Hevan ez dixwazim carekê din bînim bîra we. Bêbextî karakterê dewleta Tirkiye. Aniha Şam ji ber ku jaliyê siyasî ve di kontrola dewleta Tirkiye de ye. Bi destê dewleta Tirkiye li ser talîmata dewleta Tirkiye şerdan dest pê kirin. Veya em ji ber xwe derdixin? Na. Dewlet Bahçeli got em piştgirî didin hikûmetê artêşa Sûriyê erê. Dewlet Bahçeli got tişta ku îro li Sûriyê pêk hatiye li hember Kurdan, li hember Qesedê û YPG li gorî daxwaza dilê Tirkiye ye dibêje. Ya ku me tirsîne ev e. Tişta ku me natirsîne jî tişta ku em jê cesaretê digirin jî sekna milletê me ye. Dewleta Tirkiye her cara ku bi Kurdan re peyman mor kiriye, di pişt re qeleqol ava kiriye, di pişt re artêşa xwe amade kiriye, di pişt re êrişê ser Kurdan kiriye. Em ji vê yekê dizanin ji tecrübê xwe dizanin ku divê em tu cara bawerî bi sozên dewleta Tirkiye neynin û tim şiyar bin. Niha Tuncer Bakirhan tiştê giring dibêje, doh jî gotibû îro jî dibêje. Ez hinekî cî bidim axaftina wî ne dirêje. Hevserokê Dem Partî
paşê jî sîpan hemû heye. Sîpan hepû çi dibêje hûn dibe rast e şaştiyên me çê bûn. Mafê milletê me heye me rexne bike. Rast e hevalno. Em me têra xwe rexne kir jî. Ama ji ber ku qehremanê me ne ji destê wan zêde tiştekî nayê dibe em zêde jî wana rencîde nekin. Yani merov cîkî de bihêle. Baş dibe. Hevserokê giştî Partiya Gelan ya Wekevî Demokrasiyê Dem Partiyê Tuncer Bakiran eşkere kir ku Kurd li dijî tune hesibandina li ser masê derdikevin. Bakiran di civîna Koma Partiya xwe de doh li parlamentoyê li ser van bûyerên dawî yên li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê axaftinekê dirêj kir. Ême îmkanê min çi nebû ez bara parve bikim. Doh mîvanê me hebû vê sibêjim bername çêdekir. Bakirhan nerazîbûn bertek nîşanê operasyonên li dijî SP'da da. Doh muzanin nêzî 7 kes hatin girtin li Tirkiye veya êrişeke ciddî li ser siyasetê ye. Dewletekî bi vî şeklî çawa dikare rabe bi te re li hev bike ya? Çawa dikare rê bide Kurdan ku tevlî siyasetê bin? Dervey mantıqê ye. Bakirhan xwast ku deriyê Sînoriyê Murşîd Pînarê ber bi Kobanî ve were vekirin balkişan ser bêstatûya sed salî ya Kurdan. Bakiran vekirî bang li Kurdan kir. Dibe yeketiya xwe ya netewî pêk bînin. Îja çapemeniya Tirkiye dîn bîye. Çapemeniya Tirkiye dibe ya tu partiyekî Tirkiyeyî tu çawa dikarî yeketiya netewî Kurdan bixwazî. Mesela dîn bûne. Yani fehm nakin ku Tuncer Bakirhan ji partiyên siyasî Kurdan daxwaz bike ku nava xwe de yeketiya netewî pêk bîne. Vê yekê fehm nakin. Weke cudaxwazî dibîne. Murat Çepnî mesela hevserokê giştiyê Partiya Sosyalîstê ye, Sosyalîst SP hatibû girtin bi tevî nod û 2 kesan ve Tuncer Bakirhan nerazîbû nîşan dide. Ev operasyon dibêje divê pêvajoyê de ji bo çi ne? Em fehm nakin. Min fehm kiriye çima. Her kesî fehm kiriye çima. Bê operasyon dibe nasekine. Ya dibe ma nûçe çêkirin sûç e. Ma parastina ekolojiyê sûç e. Divê ev hevalê me yekser werin berdan. Divê ji vê şaştî vegerin. Ji ber ku yê hatibûn girtin rojnameger bûn. Parazvanên ekolojî bûn. Lew me basa vê yekê dike yani. Bakiran balkişan ser çalakî û xwepêşandanên piştgiriya Rojavayê Kurdistanê got li gelek deveran bi taybetî li Colê Mêrgê hatin însanê me kirin bi çavan desteserkirinê pir zêde hene. Ev yek zirarê didî aştiya civakî. Piştgiriya bi birayê me ê li Rojavayê Kurdistanê re çima dibe sûç ji bo dewleta Tirkiye. Ev piştgirî wê heta dawî bidome meydan dixwîne mesela ji dewleta Tirkiye re. Bakirhan rexne li seknandina barhilgirên alîkariyên Kobanî jî hat kir. Yani ev kamyon tırên ku ev 4 rojên çûye berderê Kobanê li wê derê sekiniye dewleta Tirk rê neda û aniha gava din ez pê hesiyam ku ev kamyon mecbûr mane vegerin. Ez dibêjim şerma milletê me ye. Yani em çawa dikarin 20 kamyon, 30 kamyon tijî malzeme bikin, em bibin tam 5 kilometre nêzîkî însanên hewcedar li Kobanî û li wê derê tenê têlekî heye. Milletê me çima naçe wan têlan hilna weşîne û van kamyonan derbas neke? Ya tiştekî însanî kesî negotiye wan têlan bişkînin hele şer bikin li hember Daişê. Ya rewş tune ye. Ya tenê mama didî wan zarokan ya. Hinekî nan heye, xwarin heye, şîr heye têda didî zaroka belatîk. Dewleta Tirkiye em zanin cîranê me ne ama para xwe negirtine ji medeniyetê ama kedî nebûne ji însaniyetê mirovahiyê dûr mane. Temam me fehm kir. Ê milletê me Bakurê Kurdistanê çima naçe van cîranê me kedî nake mesela. Çima ders nade vana, çima naçe van sînora ra nake. Ev jî ne baş e. Ne baş e. İnsanê me birçîne li wê de. Hevalê min tim aniha înternet vebiye, hevalê min tim telefon dike. Tim telefon dike. Dibe em rezîl û riswa bûne. Ya gaz tune, tiştekî şewatê tune. Yani nabe bi vî şeklî. Yani hayat nameşe yani. Milletê me Bakurê Kurdistanê nakeve nava hereketê. Yani em ji dewleta Tirkiye nikarin hêvî bikin ha. Ev ji bo me bêrûmetî ye. Em nikarin ji dewleta Tirkiye hêvî bikin ku here wan sînora ve bike. Carekî ji wan re dibêjî.
Me got şer bidin sekrandin gotin na. Anha şer sekiniye. Madem şer sekiniye derî veke ya. Na usulen dibe şaşe. Gerek peyman were cih, gerek çen mehamûn bisekinin, gerek Şam bila askerê xwe bişîne Kobanî, bila lû derê gardiyanên sînor hebin û nizanim çi falan bêvan. Bêbextin. Yani dibe kamyon bi rojan li ber deriyê Mürşîd Firarê sekirîne. Çima? Rêvebirin ku li Sûriyê dibe çima hûn rê li ber alîkariya mirovî digirin? Van pirsan dike. Wekî din Kurd çima dibe bertek nişan didin? Bersiv di sîstema sed salî de ye li ser înkara Kurdan hatiye avakirin. Tiştê ku tê zanîn di domîne temam hevan. Tamam. Ez dibêjim di derbarê axaftina Tuncer Bakiran de ew qas bes e. Yani ji rayedarên dewleta Tirkiye re jî dibêje Türkiye divê êdî enerjiya xwe ne ji bo Şamê ji bo Enqerê xerç bike. Çareseriyekê peyda bike ji bo Kurdê me Bakurê Kurdistanê. Êdî di destê desthilatê de hinceta fikarên ewlehiyê jî tune ye li ser Sûriyê. Yani tişta ku we xwest bikir, we xwest qesedê belav bikin, temam belav bû, divê manê de dibêje. Hûn dawa çi dikin êdî yani? Divê xebatên hukukî yên ku mafên Kurdan û demokrasiya Tirkiye dabîn dikin, garantî dikin divê werin kirin. Tişta ku Dewlet Bahçelî xwestiye divê desthilat jî gavan bavêje. Niha wekîlekî me din heye Elî Bozan ew jî parlamenterê Mêrsînê ye erê. Bahçeli û zanin dot çi gotibû? Yani divê Öcalan li ser sozê xwe sekiniye ji ber vê yekê mafê hêviyê heq dike were bicîhanîn. Selhedîn Demirtaş divê were berdan. Ahmed Türk û Ahmed Özer divê biçin ser karê xwe şaredariyê. Li ser vê mijarê Elî Bozan parlamenterê Dem Partiye ev gotinên Dewlet Bahçelî bi bîr xwest ku AKP jî bi qasî Bahçelî zelal be û gavên pêwîst bavêje. Bozan diyar kir ku daxuyanîn serokê MHP pêvajoyê bi pêş ve dibe lê pratikên desthilatê yani pratikên AKP pêşiya siyaseta demokratîk dixetimîne. Elî Bozan got divê êdî desthilat bi qasî birêz Dewlet Bahçelî xwedî ceseret be û zelal be. Êdî li benda avêtina gavanin ji bo welatekî demokratîk divê gavên şêmber bêne avêtin. Ew jî bi vî şeklî ew jî behsa wan kamyonan dike filan bêvan. Niha berê ku ez cih bidim gotinên Sîpan hemo hûn zanin enekese çûbû Şamê lê tiştekî pir berbiçav tune ye. Wisa piştî şer û pevçûnan bi hayedariya Mazlûm Ebdî ev enekese çû Şamê rûnişt. Heyeta Şamê hebû, heyeta enekesê hebû. Li Koşêjor jî serokçete Colanî hebû. Axifîne serokçete gotiye tiştekên bikin tune min biryarnameyekî imzekiriye bi hêjmar sêzde divê biryarnamê de ew e. Biryarnamê de jî seçmelî ders heye. Dersên bijarte. Kêfa we jê ra tê, kêfa we jê ra nayê divê yani tekoşîna demokratîk em ê bidomînin. Yani ji vir û pê ve hevanno li Rojavayê Kurdistanê êdî tekoşîna siyasî heye. Ne birêyên askerî, birêyên siyasî. Êdî milletê me meş û mîtîngan pêk tîne, heta Şamê di meşe, êdî greva birçîbûnê pêk tîne. Bi kîjan rêbazî mafê xwe bi dest dixin ez nizanim. Êdî emrê waqî dikin. Mesela zanîngeha me ya li Kobanî li herêma Xweser çi qas zanîngeh êdî mane ez vî nizanim. Ev zanîngeh dibe xebatê xwe bidomînin. Kîjan hêz dikare were deriyê van zanîngeha bigire û erebî terz bike li wê derê. Em zanin dîplomeyên van zanîngehan ê heta îro derbas dibin li Şamê. Qada navnetê wî de. Ama ê ji vir û pê ve ew ê çawa be ez vî nizanim. İja ji civîna enekesê û Şamê tiştekî derneketiye yani.
tiştekî derkeve ji xwe tune yani dervayê mantıqa çiwa derbikeve. Enekese partiyekî siyasî ye li Rojavayê Kurdistanê ye. Em nebêjin partiyekî siyasî ye encûmen e yani. Rêxistinekî çatî ye. Çend rêxistin tê de cih dikin ne we. Na em hinekî cih bidin Sîpan Hemo hevalno. Sîpan Hemo çi dibêje? Unzanın endamê fermandariya giştî ya Qesedê ve Qesedê ji ber ku nemaye Qesedê bû em bêjin. Sîpan Hemo da zanîn ku di peymana siyê çile de hebûna siyasî îdarî ya Kurdan li Sûriye hatiye qebûlkirin. Sîpan Hemo diyar kir ev peyman nîşan dide ku têkoşîn ji aliyê eskerî ve derbasî qonaqekê siyasî û yasayî bûye. Li ser peymana di navbera her du aliyan de jî got ev ne lûtke ye. Destpêkeke nû ye. Yani ev peymana ku hatiye îmzekirin tiştekî bi dawî nekiriye. Tiştekî nû daye dest pê kirin. Êdî tekoşîn nû dest pê dike. Yani xebat nû dest pê dike. Bêguman me di pêvajoyê de hin şaştî kirin. Yani di nava vê şer da mesele di siyaseta Rojavayê Kurdistanê de bahsa hin şaştiyan dike ka em lê godar kin. Mafê gelê me heye me rexne bike. Bêguman di vê pêvajoyê de hinekî şaştî hatin çêkirin. Em wekî hêza parastinê îradeya siyasî dest bi nirxandina encamên pêvajoyê dikin. Di vê hêzên siyasî gelê me encamên derketine holê rast bixwînin. Kurd wê êdî li Sûriyê bi nasnameya xwe wekî welatî bijîn. Li Herêmên Kurdan wê gelê me bi xweseriya xwe bijî. Kurd wê êdî xwe bi xwe birêve bibin. Di asta Sûriyê de jî di çarçoveya koteyekê de di nava saziyên fermî de ew ê cihê bigirin. Ev encam nayê wê watiyê ku tekoşîna me qediya ye. Divê em wekî Kurd van îmkanan van derfetan ji bo pêşxistina tekoşîna azadî û demokrasiyê bi kar bînin. Em nesekinin. Sîpan hemû balkişan ser rola hemû Kurdan jî di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de got mirovên ji her çar perçeyan hatin vêderê. Di şer de jiyana xwe ji dest da. Bi sed hezaran Kurdên li welêt û dîasporayê ji bo me rabûne ser piya. Em vê tu carî ji bîr nakin. Eger îro Rojava di rojeva cîhanê de be, divê em rola erênî ya hemû Kurdan bibînin. Li ser êrişên Ereban jî hin tişt gotin. Êriş nine hevalno. Li ser eşîrên Erebên bêjin baştir e. Pirî ez êriş dixunim. Di derheqê êl û eşîrên Ereban de jî çi got? Divê hinek dibêjin Ereban Kurd bi tenê hiştine. Dibêjin Ereban xiyanet kiriye li Kurdan. Bi nêrîna min ev ne rast e. Dema ku berjewendî hebin, siyaset jî li gorî wan tê meşand. Di dawiya axaftina xwe de da zanîn ku metirsî hîn berdewam dikin, ew dest ji têkoşînê bernadin û diyar kir ku niha ruhê yeketiya netewî di asta herî bilind de ye. Ev yek ji bo wan destkeftîya herî pîroz e. Sîpan hemû anî ziman ku her çiqas Rojavayê Kurdistanê di 40 salên dawiyê de gelek êş kişandibe jî divê milletê me bi van encaman serbilind be. Niha serokê eşîrên Ereban bi xwe dibêjin, ê dostê Kurdan mane. Dibêjin beriya şer Erebîstana Siûdî ku ev eşîretên li Dêre Zorê, Raqayê, Tebqayê qismekî wan bi Ereban re hevalno eqreban e. Xizmê hebe. Çawa ku li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê însan eqrebayê hevin ya. Ev eşîr jî qismekî wan li Erebîstana Siûdî ne, qismekî wan li vê derê ne. Nava wan da ticaret heye û qîz didin hev, vana xinamiyê hevin. Xal û xwarzîn e. Yani sir ne ji bo pere jî, ji bo xatir jî dikarin li dijî Kurdan derkevin. Ê di ser da jî îstixbarata dewleta Tirkiye hat, mesele tevlî hev kir. Dijî Kurdan derketin. Yani hûn bawer dikin ku çeteyên dewleta Tirkiye bi tena serê xwe karibin şer bikin li hember şervanên me, tu carna. Ez ji we re bêjim çima. Pira Qereqozaxê pireyekî stratejîk e. Rêya serekê ye ji Helebê tê derbasî heta binê Sirînê re, binê Qamişloyê re, binê Kobanê re derbasî Qamişloyê dibe. Rêya M4 e. Pir stratejîk e.
çeteyên dewleta Tirkiye wextê ku hatin min biç bi dest xistin xwestin ji pirê derbas bin. Şervanên Kurdan tu carê nedan. Li ber xwe dan. Şehîd jî dan lê li ber xwe dan. Nehîştin yek çeteyekî jî derbas be. Ev li aliyekî bendava Tişrinê nayê bîre we. Milletê me seferber bû hat wê derê. Dewleta Tirkiye bi balafiran, bi dronan êriş kir. Bi hezaran bombe barandin sen bendava Tişrinê. Bendav hat derizî. Li ber têkçûnê bû bendav. Yani diyarî wî hildi weşiya. Av dijî ser gunda. Melvê derê bang kir, bangê lezgîn kir. Yek çeteyekî bendava Tişrinê derbas nekir. Bi dest nexistin. Çapemeniya Dewleta Tirkiye seferber bû, AKP seferber bû, ji bo xwe kirin mesela Namûsê, mesela Rûmetê. Milletê me bendava Tişrinê teslîmê wan çeteyan nekir. Milletê me dibêjim ha, şervan û milletê me hemî bi hev ran. Ji ber vê yekê milletê me, şervanên me eger li wan herêma li ber xwe bidana, bixwestana, mesela bixwestana rê nedidan. Çi bû? Di vê pêvajoyê de çi guherî mesela? Çi guherî ku bendava Tişrinê û pira Qereqûzexê ket destê wan çeteyan? Çi guherî? Ev e mesele. Êl û eşîrên Ereb êdî biryara xwe dan hatibûn îqnakirin ji aliyê Erebîstana Siûdî, Colanî, ji aliyê Dewleta Tirkiye ve hemî îqna bibûn. Hevalê tê şervan ku bi heta navbera şer kiriye li kêleka te mil bi mil êdî tu wê dibînî sîlah berde te, piştal te dixe. Tu nizanî kî pitera ye, kî ne pitera ye. Xıyanetekî pir mezin çêbû. Bila kesekî ranebe înkar neke. Xıyanetekî pir mezin çêbû. Di nava şer da şervanekî wextê ku ji kozika te derkeve here aliyê dijber êrişî te bike vayê em jê re dibêjin xıyanet. Ama însanekî kozikê biterikîne cephe yani ewî ciyê şer here mala xwe şer neke nabe xıyanet. Tu karî jê re bêjî tirsonek, tu karî jê re bêjî revî ama xıyanet nekiriye. Ama ev gencên cîranên me Ereb çûn xıyanet kirin. Ev însanên me sivîl ku ji gundê Ereban xwestin birevin Kobanî di rêda serê wan hat serjêkirin. Vê xıyanetê serê wî qapat nekin hevan me. Tarîx bila rast were nivîsandin. Vaya tê wê manê ku em biçin Ereban bikin dijminê xwe? Na. Na. Milletê me Kurd li gorî karakterê xwe Ereban weke dijmin nabîne ji xwe. Eger wisa biya niha me li Bakurê Kurdistanê qirra Tirkan anî bû. Li Bakurê Kurdistanê gundê Tirkan hene kesê qarşî wan nabe. Yek mirîşkekî wan jî nehatiye dizîn. Ama ême em talan bûn. Em rezîl û riswa bûn. Hem Tirkan hem Ereban malê me dizîn. Efrîn talan kirin, wêran kirin. Bi milyona darê zeytûnê telef kirin. Dizîn. Hêjî mesela. Yani şerm tune ye. Serê kaniyê li Efrînê hêjî dest danîne ser malên me, mal ya, xanî yani. Çar dîwar e yani. Têda bi cih bûne mesela qet ezab nakişîne, vicdanî ezab nakişîne mesela. Mesela vicdanî ezab nakişîne. Mesela nabêje vaya bi keda xelkê çêbiye ya. Ya bi destê xelkê çêbiye ya. Ya zarokê xelkê divê sermayê da çadira da ya ez ji mala wan da me yani. Vana insanên ji şerefê bêparin ya. Ya tu dikarî mala mesela Kurdekî dikare mala xelkê da bimîne. Nikare ne? Lê Tirk û Ereb dikarin. Bila kes nê van însana berçavê min pak neke. Heta ku Efrîn li wê derê be, serê kaniyê li wê derê be, heta ku ew Ereb di malê me de bin û em jî di wan çadiran da bin û em sersefîl perperîşan bin, xıyanet e. Kes bila ji me re qala van tişta neke. Yani Nureddin İsa qiravat xistiye stûyê xwe temam e. Hesekê yani Rojavayê Kurdistanê. Hesekê ji ber ku pir mezin e. Qamişlo digire nava xwe, Dêrek digire nava xwe, hemî deran digire nava xwe. Kobanî cuda ye. Aniha hemî ew perçeyê maye Qamişlo Dêrek û
Amûdê û Qamişê hemî dikevin nava wîlayeta Hesekê. Yani Serokwezîrê Kurdistanê ye. Serokwezîrê Kurdistanê ye. Nureddin Ahmed. Serokwezîrê Kurdistanê merû bêje baştir e. Waliyê Hesekê wisa ye. Îja yani pir tişt hene di dilê me de merû bibêje. Ez ê bibêjim. Ez ê dem bi dem bibêjim ji we re. Qasî ku ji destê min tê yani. Tiştê dijber nabêjim. Ama tiştê ku hûn her tiştê ku dibêjim ne mecbûr e dilê we xweş bike yani. Rastî rastî ye. Her rastî ne şîrîn e yani. Rastiyên tal jî hene. Hevan na. Ku em binêrin di van deqeyan de qet çi qewmiye. Amerîka rabiye li hember Daişê operasyon dide dest pê kirin. Amerîka sextekar e. Amerîka jî sextekarî kir. Aniha jî bi Îranê re jî sextekarî dikin. Li hember Îranê jî êriş nadin dest pê kirin. Çünkü Qatar, Erebistana Siûdî ketiye dewrê. Li pê tiştê din. Aniha helwesta ez ji we re bêjim. Helwesta CHP ne xirab e. Özgür Özel dîsa derketiye dibêje Kurdên li Sûriyê eqrebayê me ne, xizmê me re, mafyan bila were garantî kirin di destûra bingehîn de. Ne xirab e. Nureddin Ahmed li Hesekê dest bi karê xwe kiriye hevan. Dest bi karê xwe kiriye. Li ser xêrê be, tiştê ku em jê re bêjin tune ye. Tenê ez binêrim ka daxuyaniya wî ya dawî heye. Divê cara ewle Kurd Hesekê birêve dibin. Divê herkes bi rihê kurdiyetî erkê xwe bîne cih. Aniha êdî bavekê fermî herkes jê re dikare bêje Waliyê Hesekê Nureddin İsa Ahmed. Ji malbata wî zanî çend şehîd hene? 13 kes şehîd in. Divê eger rûmeta xelkê me neyê parastin, xizmet nayê kirin. Eger rûmeta milletê me neyê parastin, avakirina welat bêwatê ye. Ev jî merasim e, merasima pêşwazîkirina Rêzdar Nureddin Ahmed. Wextê ku ji Şamê erêkirin girtiye, êdî hat dest bi karê xwe kiriye. Em jî jê ra serkeftinê dixwazin. Em jî hêvî dikin ku rojekê rêya me bikeve Rojavayê Kurdistanê em biçin serdana wî. Em ê biçin van karakterên me ê Rojavayê Kurdistanê, şexsiyetên me ê Kurdistanê bibînin. Lê bi xêra we çêbû, yani bi xêra serhildana milletê me çêbû. Çi çêbêjî, ama ji vir û pêve dibê bidome. Hevan no. Peyamê we hene ne, tune ne we çi ji min re nivîsiye, tew nizanim jî. Rêzdar Tuncer Bakirhan Kurdiya wî pir xweş e. Kurdiya Serhedê ye. Ez pir hez dikim ji Kurdiya wî. Li ser daxwaza hevalên me, temaşevanên me, eger em Rêzdar Tuncer Bakirhan bigirin vê derê pê re hevpeyvînekî çê bikin, pirkî xweş dibim. Tabî ki elbet ez ê dew lêkim. Slav Rêz, di saetên pêş me de tiştekî awarte çêbe ez ê ji we re weşanê çê bikim. Dem bar.